Xwedê Teala hinek qisetê enbiya bi me re dibêje Quranê re. Hîro qiseta me ser qewmê Salih, miletê Salih, Semûd. Çi kirin, çi kar kirin heta Xwedê Teala bela ji wî miletî re gişkî şand. Elhemdulillahî Rabbil Alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhi we sahbîhi ecmaîn. Xwedê Teala Seyyidina Salih Nebî Xwedê Teala şande ji miletekî re. Wan re got, Ya qewmî i'budullahe ma lekum min îlahin geyruh. Miletê min îbadetê ji Rebbî xwe re bikin. Va pûtana biterkînin. Ji pûtan re îbadetê mekin, ji Rebbî xwe re bikin. Ew Xwedê ku rizq ji we re şandî, ew Xwedê va dinê çêkirî, ew Xwedê ku sihet dayî we, ji wî re îbadetê tenê re bikin, ji wî tenê bixwazin, ji kesî tiştekî mexwazin. Kes nikane ti faydeyê, ti menfeetê li we bike ji Xwedê pê ve. Kes nikane ti faydeyê, ti menfeetê li we bike ji Xwedê pê ve. Tobe bikin, emelê salih bikin. Xwedê Teala li pir nêzik e îsê ne. Wî banêkê deî wî qebûl dike, ji Rebbê xwe rica bikin, ji Rebbê xwe bixwazin. Seyîdna Salih wan re got ku miletê min ji Xwedê Teala bitirsin û gule mikin ku ez rê Xwedê Teala rabana wekim û gule însanê nerind û xerab mekin, ewna dixwazin dûm hûn xerabiyê de herin, dûm rê şaş de herin. Gule emrê Xwedê Teala kin pê hûn xelas bin miletê min. Gule emrê Xwedê Teala kin pê hûn xelas bin miletê min. Duva şoran wan re gî kir, şor nexweş in, rê heqê rabana wan kê, rê xelasbûnê rabana wan dike û wana çi lê vegerand. Ê hane mezin e di gund de, ê Xwedê milk, ê Xwedê pê şehwetê dinê ketî, pê tiştê xerab ketî, dûm dixwaze tiştê xerab nê mileta bela bê, ew naxwaze tiştê xerab biterkînê, le'enno guwa tu di ketî bin dîn, tu ser vî dinî meşiyayî, Dike gule emrî dînkî ye ku çi ji te bixwaze kê xwe dûrê xê. Ê ewna dinêrin dîn ji wan re tiştî ku nefsê wan hez dike bike wî tiştî heram dike, tiştî heram heram dike. Ewna vî tiştî naxwazin çi kirin? Rabûn pê re gotin ku ya Salih tu nê me de bi ûd bûyî. Ûda te hew berî tu vê şorî me re bikî, berî tu şîretan li me bikî. Berî şîretan li me bikî nê me de tu bi ûd bûyî. Tu niha em ûdê te pir nakşinî ya Salih. Ya Salih, fikrê me be te cem xwe de tiştan dibêjî, tu ne pêxember î. Seydina Salih got, wextê ku Xwedê Teala min re bê wan re bêje, got ez jî wan re nebêjim, ez ditirsim Xwedê Teala cezakî min dê. Ditirsim ji Rebbî xwe, ez kê rî heqî rabana wekim, ez bûme pêxember, ez kê bi wan re bêjim, qewmê min gule mikin, gule emrê Xwedê Teala ki pê wan xelas bin. Wextê va şîretana gil wan kir, wana jî va şora lê vegerand got tê haşe derewînî, tî sahirî, em ji te îna nakin heta tiştekî rabana me dikî. Got hûn çi dixwazin? Got walla em dixwazin va miletê qewmê Salih çi bû? Hoste bû di kolandinê de. Hosteyê çî çiya çi dikirin? Di kolan de dikirine xanî, pir hosteyê werga bûn. Derê bilind bûn gişkî. Çîkî dikirine xurf, dikirine ode, gî hazir dikirin, tişt qewîn dikirin, şebab dikirin, pir hosteyê şebab bûn. Got em dixwazin vî çî mezin, ew vî kevirî mezin biçirê, hêştirek jê derkeve, zikî hêştirî deh mehîn bê, li pêş çavê me çêlikê xwe bibe. Salih got ne tiştek. Dua kir ji Rebbê xwe xwest. Ya Reb vana ayetekê dixwazin. Mucîzakê dixwazin. Hêştirekî dixwazin ji vî çiya derkeve, ya Rebî tu ji wan re derxî. Xwedê Teala çiya çirand. Hêştir jê derket. Zikê xwe yê dehmehîne li pêş çavê wan jî çêlik bû. Seyîdna Salih çi got? Got Hâzihî nâqetullâhi lekum âyeh. Va, Hêştira hêştirê Xwedê ye, ha leno Xwedê ji we re şand. Hacê hebin te'dê medin, zilmê lê mekin, ku hûn te'dê bidin wê bela ser we de were. Du ku hêştir ji wan re çiya derxist, ji wî çiyayî hêştir derket, Seyîdna Salih çi got? Got va hêştira bîrek hebû, rokê wê avê ew vexwe, rokê wan vexwine. Rûyê ku hêştir vedixwîrî av, hîca wan şirî hêştir vedixwar. Û rûkê hêştir nêzika avê nadibû, çîlkî hêştir şirî hêştir dixwar. Ê dê xwe dîmit yanî. Werga derbas bû hîcarê çendeke nêv gunda tehmûl nekirin got em ji to xwe ji salê xelas kin got were em vî hîştirî bikujin. Kî çû? Xwedê Teala di Quranê dibê îdinbe'ese eşqaha ê hanî tewrî pîsî nêv wan da çû wî hîştir kuşt. Du got hîştir kuşt. Çîlkê xwe hatine diya xwe miriye. Rabû şûna ku jê derketî, ji wî çiyayî ku çiriyayî hiştir jê derketî, sê derban deng pê ket bang kir. Seydina Salih bihîst. Hat dinêre hiştirî mirî. Seydina Salih got sê rê û mecal bi we re hene. Sê riyan di malê xwe de bin, du sê riyan wê bela ji we re were. Rûkê sifetî we zer bibe, rê dinê sifetî we sor be, rê dinê sifetî we reş bibe, Xwedê Teala we ji we re belê bişîne. Ê hane îman kirî bi Salih re ji gund derketin çûn. Xwedê Teala dibî me ewna xelas kirin. Ê îman pê anîn, gule emrê Xwedê kir û gule pêxember kirin, derketin çûn em e wan xelas kine. Ê dinê jî divê zalike we'dun geyru mekzûb va sozê me dayî em e belê wine em e belê bişîne. Du sê riyan Xwedê Teala bela ji wan re şand. Erd hizand ew çiyana gî ser wan de şeetandin. Ewna tar û war kirin Xwedê Teala dibê here şûnî wan binê bîyê ku kes lê teneyî. Fe bu'den li qewmî Semûd. Ey qewmê Semûd dure îsên bê. Ew belê ji wan re hatî dure me bê. Miletek kamil bela ji wan re şand çirra li'enno xerebê de çûn. Çirra li'enno gule nebî xwe nekirin. Çirra li'enno gule nefsê xwe kirin û pê xerabiyê xwe çûn. Ey miletek xerabiyakê bîbinê. Dengê xwe neke, ew neguhêre wî tiştî nêvana, Xwedê Teala wê musîbet û belayê bişîne. Xwedê Teala wê musîbet û belayê bişîne. Û heger jî Pêxember eleyhî selatû weselam dê te nerindiyak dî, te xerabiyak dî, te nikanî biguhêrî bi zimanê xwe bêje ku tew nikanî bi dilê xwe ji vê nerindî hez meke. Gelê misilmanan sebeba bela ku eno ser îsîna tê gune ne, wextê ji bo însan dûra Xwedê Teala dikeve û xelasbûna îsîn jî wextê însan gule Xwedê Teala dike. Xelasbûna îsîn jî wextê însan gule Xwedê Teala dike. Va ibretek ji vê qisetê em bigirin, ino miletê ku gule Xwedê Teala neke wê Xwedê musîbet û belan ser wan de bişînê. Weşa ji bo gula emrê Xwedê kin, Xwedê wê rehetê ser wan de bişînê, emn û eman ser wan de bişînê. Bi va qiseta em bêjin û ên dixwazin jî qiset ne bibîsin, we'z ne bibîsin, ji me re yazmişkin ser qisetê hûn çi qewmî dixwazin bibîsin, em e ji Quranê û hedîsê Xwedê Teala çi ser dibêjê, em e înşeallah bêjin.